Kewata li Tirkiye Bakurê Kurdistanê berê xwe bikenê heta niha jî behsê zimanê dayik kê lê li wir zimanê dayik bi pêtirî 20 milyon Kurdan nîne. Yek ji çarçovên prosesa vekirina yan ku çareserkirina pirsa Kurdan jî behs tê kirin yek ji wan pirsa nawe pêwîste zimanê Kurdî bibe zimanê fermî yê dewletê ji ber ku Kurd duwem mezine mezintirîn netewa Tirkiyê ne êdî pêwîste niha şûnda Kurd bi zimanê xwe baxvin bi zimanê xwe perwerdeyê bibînin. Birêz Fikret Ozcelik akademîsyen û mamostayê zimanê Kurdî li Zankoya Artoklo ya Mêrdînê li Diyarbekirê gelmê ye. Birêz Fikret dema te baş be. Temaşa bike sedsala 21an e. Ev e çarêka sedsala 21an jî derbas bû. Hîna em ê behsê zimanê perwerdeyê gelekê pêtirî 20 milyon mirovî dikeyn. Ku ev ziman ev ev mafe Xwedê daye wan, mafekê xwezayî ye. Hemû yasa û rêsayan dayê. Heta niha jî zimanê fermî li Tirkiyeyê nîne. Gelo tu hêvî dikey saleke din her hîç nebe em hinekê behsê hindek mafan bikin ku bi Kurdan bête dan di çarçoveyê wê de zimanê zikmakî be? Belê. Êvara we bi xêr. Ez jî ev roja zimanê dayikê roja netewî ez jî pîroz dikim. Bi rastî çawa ku we hanî ziman di vê esra 21ê de hîn em behsa inik zimanê ku em bêjin zimanê dayikê ku nayê peyvandin bi rastî ev ya eybike kêmanîkeke li tev însana. Lewra ziman ku wexta em li heqê û hiqûqê însana dinerin dêla olî jî de em kanin bikin du qisma. Em dibêjin ki hiqûqê însan yek jê hiqûqê wehbî ye. Yani bi mana ku ew hiqûq ji teref Xwedê Teala hatî dayîn ji wan re. Ê du da hiqûqê kesbî yani em bêjin însan bi xebata xwe bi şoxla ew heqane bi kar kiriye. Bi rastî heqê ku wehbî bi heqê ku Xwedê Teala da bi wan nîqaş, münaqeşe, înkar li ser wê ne mumkun e bê kirin. Mesela nimûnakê, mînakê em bidin, ziman, em bêjin reng, ev van tiştana Xuda Eze we Celle daye. Yanî ne ku me bi îrada xwe me zimanê xwe em bêjin tercîh kiriye, ne me bi îrada xwe me malbata xwe bi tercîh kiriye. Lema ji ber vê hawî ev van astengê ku li hember van heqana bi rastî ne ji ne ji hêla olî de ne jî ji hêla hiqûqê însanî de tê qebûlkirin. Lewra ziman fitrî ye, Xuda Eze we Celle di fitreta însana de ew tişta çêkiriye û ayeta Qur'ana pîroz jî ku dibe çawa roj, hîv, em bêjin evana ayetê elametê Xudê Teala ye, ziman jî bi vî hawî elametê Xudê Teala, ayetê Xudê Teala ye. Yani em carna ku em dipeyivin ez viya dibêjim. Îro em bêjin di holê de li cem me yek wexta înkara rojê bike. Yani însan ki bêje, bêje roj tune ye. Însanik bêje em bêjin hîv tune ye. Însanik bêje yani evana em ê li hember wî çawa bersiva wî bide? Ya jî ev înkara wî meriv kane bêje tişkî mantiqlî? Na. Bi vî hawî, bi vî hawî înkara ziman ki çi ziman dibe bira bibe. Yani bira zimanê Kurdî be, bira zimanê Tirkî be, bira zimanê Erebî be, înkara tu zimanî nayê kirin. Înkara zimana înkara ayeta Xwedê Teala ye. Yani serê ewil de lazim ez viya bînim ziman, ez dixwazim viya bînim ziman bi rastî. A du da belê. Belê kak Fikret, te gelekî baş îna. Madem înkara ayeta Qur'anê kewata deselatên Tirkiyê ji bilî çend deh salekan nebin ku desaletên dibara pitirê rehendekê wan yê olî hebûye. Gelo ma vê yekê nabînin ke ew înkara mafekê dikin ke Xwedê Teala bi miletekê daye mafekê zikmakî ye? Bi rastî em jî vê nîqaşa, em jî vê pirsa em dikin. Û bi rastî vê pirsa ya jî nîqaşa vê meselê ne tişkî meqûl e. Yani em bêjin di hêla min got ya di hêla olî de ku wexta em bêjin nek bi pir lêkolînik wa pir bi kûr. Yanî lêkolînik sethî bîle ku meriv fehm dike em bêjin îro ziman ayetik ji ayetê Xwedê Teala ye lê belê wexta li vê hêlê em em li li welatê xwe dinerin yanî evan tiştana mixabin ne di wê sewiya ku em dixwazin. Ha ev ya jî lazim em bînin ziman. Yanî em bêjin li Tirkî yanî tişt ku we jî got yanî Cumhuriyeta Tirkî bi rastî li ser hinek tişt nehatiye avakirin. Pirsgirêka herî mezin di wir de ye. Yek ji wan em bêjin nîzam û mebdeê ku Cumhuriyeta Tirkî li ser hatiye ava kirin. Ew jî qewmê Turk yanî ku em bêjin ew însanê ku li Tirkî dijî ewan însanana giş Turk e. Dixwaze çi bira zimanê wan Tirkî be, çi Kurdî be, çi Ereb be ferq nake. Ev yanî astengiya herî mezin ya jî em bêjin menbea pirsgirêka ev tişta ye. Ji ber wî hawî ku wexta em bêjin wexta behsa zimankî dema ku behsa zimankî tê kirin tu lê dinere mesele tê tê girêdayîn be em bêjin ew ê dewlet ji hevdû biqetin, ew ê dewlet zirarê bibînin, ew ê lê belê îro em bêjin li dinyayê, li heremê din, li cihê din em bala xwe didinê li gelek welata yanî bi çend zimana tê xeberdayîn. Ev ya nabe pirsgirêk. Lê belê mixabin wexta ku sira tê zimanê kurdî em vê pirsgirêk li hember xwe dibînin. Bi rastî ev ya jî nuqtayeke gelek girîng e û ku meriv li ser Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê beriya pêtirî sed salan wisa nebûye. Gelek zanayên Kurd hatine li Stenbolê, li Stenbolê navendên zimanê kurdî, çanda kurdî, edebiyata kurdî hebûne. Pîremêrd, Hacî Qadirî Koyî gelek zanayên dî li vir li hatine wêrê perwerdeyî dîtine. Eslen ev ferhenga niha ya Kurdan heye, hemû di çarçovê Mîrnişîna Botan de hebûye, Rojnama Kurdistan mîrên wêrê derkiriye tu zanî jî. Yanî lê vê vê sedsalê li wir gelek li hember zimanê Kurdî qels derketine. Niha rewşeke din heye, pêşveçûnek heye, dersa bijardê heye, tê xwestin ku li destûrê Tirkiyê guhartin û veguhartin bêne kirin. Hûn ku kesên akademîsyen, kesên ku di vî warî de kar dikin gelo pêwîst e çi bikin ji bo ku raya giştî ya Kurdistanê pêtir haydar dikin ku ziman, şeref, namûs, nasname, keramet, hebûna me ye êdî pêtir xwe lê derkevin. Belê dengê we dengê we qut bû. Herê, mixabin careke ne pirsgirêkê ser hal de. Belê. Niha dengê me tê birêz Fikret? Belê. E belê dengê we tê, e dengê we tê. Belê kerem kir. Kewata niha jî behs tê kirin ku pêwîst e rewşa Kurdan baştir be, mafê Kurdan bêne li ber çav girtin, zimanê Kurdan bête fermî kirin. Gelo ma Tirkiyeyê çi tiştek qazanc kiriye zimanê Kurdan qedexe kiriye? Eger zimanê Kurdan bête fermî kirin wê Tirkiye tiştekê ji dest bide? Çima zimanekê miletekê pêtirî 20 milyonî nahête fermî kirin? Belê. Bi rastî hawî we jî got wehanî ziman beriya em bêjin bi çel sal, 50 sal ya jî 20 sal berê li Bakurê Kurdistanê li Tirkî zimanê Kurdî di her warî de qedexe bû. Yanî em bêjin helbestnê Kurdî kes kê nikanîbû godarî bikira. Heta ez ê mînak gelek mehzûn ez ê bêjim ev ya ji ku ez min diye birayê min leşker bû di sala nodî de. Dayika min ew ê pêr bi telefonê pêr bipeyviya. Ez jî pêr çûm ew ê çaxa telefon pir tune bû li cîkî tenê hebû. Min lê nerî dayika min napeyîve. Ez jî wa ez ecêmayî mam min got yanî çima? Piştî ku telefon hat girtin ji mir got yanî birayê min leşker e dayika min bi tirkî nizane. Lê belê ji leşker qedexeyê ku em bêjin birayê min bi dayika min bi kurdî bipeyîve. Qedexe bû em bêjin dayika min bi birayê mir bi kurdî bi telefonê bipeyve. Evan tiştana me dî. Lê belê di zerfê em bêjin vay 15 20 sal e di hêla zimanê xwe bi taybet jî va em bêjin 10 sal e bi hêla di hêla zimanê kurdî de gelek gavnê em bêjin ku em pê kêfxweş dibin hatî avêtin. Yanî em bêjin îro di Tirkî de televîzyona em bêjin dewletê ku TRT Kurdî bi kurdî 24 saeta Weşandinê dike ev ya ev ya gav ki gelek gelek muhîm e. Hawê ku we got di zivistana de em bêjin hilbijartina zimanê kurdî ev tişkî hat ev li gora qanûnê ev musaada hat dayîn jêr. Lê belê di vir de ez dixwazim du nuqta bêjim ew jî balkêş e bi rastî li gora min tabî. Kerem ke. Wexta ku em bêjin ev hilbijartin ev hilbijartin ku di mekteba de hat kirin Li Tirkî mixabin ewan saziyênê ku Xwedê giravî dibê em ji bo heqê Kurda em tekoşînê dikin mucadele dikin ewana nexwestin nêşî ku gel hilbijartina zimanê Kurdî li zivistana bike. Yani ev ya jî nuqtayeke gelek balkêş e ku lazim meriv li ser bifikire. Nuqta du da Di zanîngeha de zimanê kurdî em bêjin pêşî înkî hat vekirin. Lê belê pirsgirêkek derket, pirsgirêk hîn jî dewam dike. We jî ku çawa hanî ziman. Îro em bêjin salê çûn, sala ku derbasbûyî bû. ku wexta li Tirkî her sal serê salê mamostenê ku di kîja mijarî bê girtin em bêjin kontejanê wan şimara wan tê diyarkirin. Di zimanê kurdî de hawê ku tê bîra min ya du heb û ya sê heb bû. Yanî û difikirin yanî em bêjin îro 20 milyon însan bi vî zimanî dipeyîve û em bêjin li welat li gelek zivistana em bêjin dera zimanê kurdî ew bê hilbijartin. Belê belê birêz Fikret yanî li 2014 serinca te radikişim tenê 59 mamosta bû pêtirî 20 milyon mirovan hatine damerandin yanî dê fêrî çi be yanî dê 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 çi bike. Berhal eger em behsê tiştekê dibikin pirsekê din. Yanî pêtirî sadê 60 ya Kurd li Tirkiye Bakurê Kurdistanê bi zimanê Tirkî diştaxilin digel hevdu dipeyivin. Yanî gelekî ji wan eslen weke musaqafetek danin eger zimanekî di baxvin neyê dayikê. Heta ta çend girîng e gelo em di nava kolanê de, di nava malbatê de digel hevdu bi her awayî bi zimanê dayikê biştaxilîn. Ev e xwe ji te çend pirsgirêk e. Belê. Dengê we qut bû. Ez ana dengê we Me got ta çend girîng e gel di nava xwe jî de bi zimanê dayikê bipeyivin, baxivin, biştaxilin. Belê. Bi rastî bi rastî hawê ku we jî got li Tirkî mixabin yanî ev piskirêka me heye. Em bêjin malbat ku wexta di nav xwe de bi zimanê Tirkî ku bipeyîve yanî wek ev ya îşaretê em bêjin pêşketina malbatê ye. Yanî ev ya jî ev ya jî bi rastî meriv li ber dikeve. Lewra ziman ziman serê di qenaeta min de gerek di malbatê de bi ziman bê xeberdayîn. Yanî ev ya gelek gelek muhîm e. Em bêjin di çarşiyê de, di bazara de û tişkî di jî zimanê kurdî li Bakurstanê, Bakurê Kurdistanê yanî li Tirkî bi rastî bi ez bawer im bandora medresa ji bo ku muhafezekirina parastina zimanê kurdî bandora medresa gelek gelek muhîm e. Lewra di medresê Kurdistanê di medresê Kurdistana Tirkî perwerdî bi zimanê kurdî ye. Hîj ev tişta dewam dike. Yanî ez kanim bêjim Parastina zimanê kurdî li Tirkî bi taybet jî di hêla seqafet û çandê de ev di vir de bandora medresa gelek gelek muhîm e. Lê belê hawê ku we got viya em jî cana di navbêna xwe de em viya dipeyivin. Yanî gerek em di çarşiya, di malbatê, di nav xwe de em bi zimanê kurdî bi xeber bidin. Belê birêz Fikret Ozçelîk, akademîsyen û mamostayê zimanê kurdî li Zanîngeha Artoklo ya Mêrdînê. Gelê spas.